Min ya ji bîr kirî. Her noke ez dê çim. Dê baş bît. Te dît walla axiftina min hate birîn û ez bêjim eger şêfeka zîrek vêrê hebîtin ew jî tu xatîna asoman. Ê ne berêz ez wekî ez wekî te nizanim ke bo dirist kem. Ne ez dê te fêr kem. Dê kanûke tu tilîliyekê vede. Dê? Wey maşallah, wey maşallah. Bawer bike xwe jinêd me yê li wêrê nizanin wekî te tilîliya xwe ji vede. Hema tu kiçeka resena Urfayê xatîna asûman. Merd li vêrê ye. Li vêrê nîne here. Ew dohê te vêrê, caniya we gotî. Nizanim min got here. Tu nizanî, ma ne wisa ye? Heyla direwînê. Guhê xwe bidê, tiştekî tê bigehe. Ew fermana te li dadgehê bo me derê xistiya bi dumayî hatî têgihiştî. Ez û Memo ê ku du nabînîn. Tu neşê hejêkirina Memo bi dest xwe ve bînî ji ber hindê tu têker bê xweş min vedikê mane. Bala xweş min veke. Pîçekê bibe mirov û hejêkirina zarokê xwe bi dest xwe ve bîne. Hişyar bî şîreta li min nekey. Erê bêje min te. Melek. Çi ji min divêtin ha? Te çi ji min divêtin bêje? Te kurê min ji min welgir zêdetir te çi divêtin? Baş e, baş e Melek aram be. Hema bila pîşeka wijdanê li dev te hebîtin. Çi wijdan li dev te nîne? Bala xwe ji min veke here. Baş e. Bila dilê te aram bît. Ez û Memo ê ku di nabînîn bila dilê te aram bîtin bê wijdan. Baş e dê. Were vêrê. Hêjta axivina min dimayek nehatiye. Guhê xwe bide. Bes ez bû te bime wêrê. Eger bes ez bême xarê, ez di hemî jinê taxî kom kem û dava pirçîna li me serê te de. Di tu jî here. Here ser karê xwe çi arîşe bû me çêneke. Kiça Ayşe, demê tu tore bî tu çend can bî ha? Bêdeng be û here şeref, eger dê kerba xwe xirê li te derkem. Kar yağmış şu harputun başına Kar yağmış şu harputun başına Kurban toprağına taşına Taşına, taşına aman Kurban olan toprağına taşına Taşına, taşına aman Henüz girmiş 13-14 yaşına Henüz girmiş 13-14 yaşına Küçük yaşta bir yar sevdim Oy nenni, oy nenni, oy nenni nenni. Küçük yaşta bir yar sevdim Oy nenni, oy nenni, oy nenni nenni. Bawer bike demê te gotiye min were hema ez wekî tawrê firî min hatim. Xwedê xêr ketin babet çi ye we diyare dê pare de ev min mane? Aha ewî parey tenê dema ez ê dimirim dê şeybeyî Osman. Êpa madem wisa hema me çi nevêtin babo dê xwe bêdeng keyn. Ka bêje babet çi ye? Ê kuromane ew diyê ewa ew diyê dê bizana tê bigehe. Herê kî ye? Kuromane te ew dî nabû. Min îna bû ew ê dî bû çi bû pît pîte bêje. Çi? Ê bamê Mehmûd dê pîçekê ron bike bawer bike ez tê nagehem tu çi dibêjî. Kuro name name. Aa, ew babet e. Te çi kir tu çiya salonê? Erê kuro ez çûm. Kuro êvariya yekşembê de derkevîn. Wey destê te xweş bin bavê Mehmûd tu derketî zala vekî hîs ey le tu çi fêlbazî. Şşt kura ve tu çi dibêjî golik? Bibûre. Guhê xwe bide. Noke çênabî çi renga bî jê yare niha. Aha. Baş e te çi ji min divêtin? Kuro ez piştî fehriyê digel kesê nederketî me. Ev e geleşmêj e. Ez nizam dê çi bêjim ê jinê, dê çi zehmet kem, çi axiftin nayêne bîra min. Dê bo min bêje. Ez çim çi bikim? Ê baş e. Ji ber ku tu nizanî anku te gotî ka da pisyara kesekê şehraza bike. Em rastî ser vî babetî jî ez jî dê hizra xwe kem ez baş nizanim. Şşt, xwe difin bilind neke kuro. Bêje min ka ez çi bikim ha? Ê gelek apsane heye babo. Ama ekî xwe be. Maşallah ama di vê pîratiyê jî de her tu yê sportî. Wasa diyar e. Û her wasa jî wê jinê di demê xwe de ya heş kes heyatiya te kirî, li ca ama tu jî her wekî xwe be û çi guhorîna neke û hizra çi tiştê dî jî neke. Tu wer dibêjî kuro? Hêma min dirist got. Tu bû me gelekê bihay. Kesekê torey û yê têgehiştî. Hindek cara jî gelekê dilreqî. Ango ez çawa bêjim, yê hizir pîsî û yê bexîlî, belê pa tu bû me ta radeyekê yê başî çi nîne dê xetînî. Demê Osman çûye devo bi min, min jî got da bêhnekê bê me defwe. Te baş kir kiça min, te baş kir.